Piştî xwarinê. Piştî te xwar hinkî biger, bi vir de wer bi wir de her. Pal de li ser piştê tu xweş, paşê li ser çepgêr keleş. Roja te pir nexwaribî, dê wê şevê pir şa bibî. Lê ger tu jî kirbî te zik, xewnên şevan dibin girik. Dê wê şevê xewnên nebaş bi bênî pir ser jor û kaş. Lewra dibêjim pir mexwe, hindik bixwe hindik vexwe. Hindik bixwe da xweş bijî paqij bibin bîr û mijî. Ger pir bixwî goştgir dibî, li xwarinê pir kur dibî. Hindik ji her tiştî xweş e, rûyê hindik xweran geş e. Hindik bixwe lê ên bihêz çend çêniyan deyne bi rêz. Ji her yekê hinkî bixwe meke kele cadê li xwe. Piştî te xwar a pê reşo destan bi sabûnê bişo. Xwarin ku hat av deyne rex, avê bi ser de zû vemex. Şênî bixwe pê re gelek da rû nebî rengê kelek. Gava te şuştin dest û rû dîsa were rûne tu zû. Da ku vexwî qehwa şirîn yan jî şeraba hingivîn. Piştî vexwar ew rengereş ji bo te xew êdî çi xweş. Berî ku tê kevî xewê maçek ji lê vên mêkewê. Bistîn dibî pir bextiyar lê her wiha ku bo şiyar.